بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء aslında jibona meriv wasfu واشترى بيجم قال صالح أبي بك راستي جرى مریو یا عالم کی باش به خوی تعالی ویا tam nedayeme amam duye reydene elhamdülillah o yaji geremeriv khatib ki baş ve buna mnazaf khatib ki sa jihati necili ama tiştek meditiye inşallah mehne bahsavi bikin yalnız ezeve bejim jbona yeki ve kamin bahsa salih abi bikirna خوی تعالی بها تا رحمه zaman teksta devê va dar û deviya vê erda ku em vê gal serê ne hetانî gaza baş ku rêya çetelê erda bismil em bêjin eger qulfa ve eger vî çiyayê qarşî me bûne vana xeber dana aslında wê tiştinê daha xweşik bi serê me biketana wê tiştinê daha çêtir derketana derva ez ê vê bêjim Salih abi û hevalî wî gava ve mücadele dan jbo çıdan yani aslında gere jera tiştek hebe yani oha şxara dernek hete derva o evqasal zaman devam nekir gere tişteki ve hebes peşya ve jwara bejim tiştek em giyiştine dve erde de seyid hebun şeyh hebun alim hebun insan ruspi hebun ağa hebun beg hebun hakikaten belki hüküm tevdi desteği vana da bu her ne kadar devletek hebu rejimek hebu naci led asli xoda hüküm desteği vana da bu vekaçe eğer vi velati em bibejin merek bata kuştin ya qizek braviyana ya meseleki arda buna ya ji verasetek buna da aynı roje de ya duid seroji dava insanı seyid şeyh alim ruspi ağa bekt ketne nave hemen qadandın yani ihtiyacı kime kusam her ne devleti serva işa mahkema vekinu avukatu falan tnebu zamanı ku em giyiştine ev örgüta vahşi kulve deri derket ne seyid hişt ne şeyh hişt ne alim hişt ne ağa hişt ne beg hişt truspici neştin herkesi hava ki واخستنا بن منتا خو وبن دستي خو وبن لنگي خو امجي دوي çaresizliğe de eva insanık xoda dora hev olvi velati mücadele da taslive de em ne pır insan ne zana olam jwara bejin em neş qabil ne pır mazın bunji em ne insan ne pır zengin bunji hatta biya şey xoji em tev zarok bun 20 sali 17 sali 15 sali belki en yaşlıyeme 35 sali bun en mazıneme med asıl da acayip jwar cakir dibinde mego hayra eftişte hanekayı ve şxor çıkiriye kiriye fadderj me berdin em Müslümanın me berdabe ru berdabe mecbu xode berdaye eğer şalvar kilme be mecbu xode xwe kiriye
eğer pirekeme u diyeme u xuşkeme çarşaf bin ya jî bi libsê Müslüman abin yani em ji Xwedê tirsin em Müslümanın evladê İslamê ne me îman bi Xwedê aniye pêxemberê Xwedê aniye dev ji me berdin va insana gerçekten dev ji me bernedan heta sê şert dane pêşiya me goya hûn ê tamamî teslîmî me bibin bi xwe bi kurê xwe bi qîzê xwe bi malê xwe bi canê xwe yani hûn ê terkavî welatî bikin ya jî me we teker li vê derê vê erda hanêkayî bikujin û kuştin jî pêşî dest bi alima kirin di Alêbota de nihayetî wî malûmê we vam li goristana Sûsayê ne di camiya de me kuştin neştin em ticaretê bikin Kim insan ne Müslüman bun yani me tibela xud kesî nedabû em ne dîn bû em ne har bûn insan ne hedê xwe de bûn ji bo vî hawayê hanêkayî Xwe Teala me jî bi îmtîhaneka pir mezin neyarînê wiha pir güçlü ne devlet qarşî wa radibe ne şeyx radibin ne alim radibin ne seyid radibin ne cemaat radibin me jî mecbûrî destê xwe li ber serê xwe helanî Tabii gava me helanî mezan bû ê sonayê here kir mezan bû me top bavêje her kesî malê xwe ji çavê xwe derxist mezan bû ê bav û birayê me bêne kuştin ola mezan bû em ê jî bêne kuştin mezan bû sona veya heps jê mezan bû sona veya şehadete me tamamî va îşa xiste çavê xwe me dest pê kir me dest pê kir di wê esnayê de sala 1991 de aynı saleka ha payîz min û Salih abê hev nas kir Salih abê meslek olarak ji ber ez qondiracî bûm ew jî qondiracî bû insanekî tucar bû beriya wî li gorî misah kir hevalê me jî digotin insanekî gerçekten ji mêraniyê re mêr bû Wallahi camêr bû Wallahi ji Xweda pêştir ji insana rastiyê xwedananî tiştê ku min dî ez bûme şahid ji vî hawayê hanêkayî eva insanê wiha jî daîma di hedefa wa de bûn yanî ama Xwedayê alemê umrekî dirêj dayê me û neyarê xwe tiştê ku me li hev xist Xwedayê alemê me gerçekten başariyê da me çünkü me her tiştî xiste çavê xwe yanî me malê xwe jî canê xwe jî namûsa xwe piştî ku me xiste çavê xwe Xwedayê alemê jî me muzafer kir Tabii di wê esnayê de Salih abê weka ku min got yanî eva dar û deviya va erda wesfî bidana daha çêtir bû küçika mêr bû yani hani kurmancî de dibêjin ya betlê zaman bû yani li gorî xwe gerçekten betlê zaman bû çend mesele ez bûme şahid meselenê wiha pir krîtîk înan ki hani di Tirkiyê de dibe manawrayê ku wî insanî karî bû bu wî aqilê bu wê zekayê bu wê edebê wê cesaretê belkî me ji fitnenê pir mezin ji teşqelenê pir mezin xelas kir ji bo vî hawayî Salih abê hetanî dinya ava be ku em sax bin di eslê wê de nesla me jî heft sulala me jî rabe gerek qedr û qîmetê vê va qebra zanibin gava qedr û qîmetê wa em tev zanibin bawer bikin em ê ser vê erdê daha jî mezin bibin wê daha jî Xwe Teala şerefê bide me wê daha jî tiştê baş me re bike yani dawa Salih abê ev bû Salih abê ne ji wiha ji nezanî ya jî eş te re bêjim hewakî bû ya nefsanî bû ya jî kîbirkî bû ya jî filan ev nîn bû çünkü li vê derê dînê xwedar ji erdê rabû kes îdî newêr bû xwe nêzî dînê xweda bike nêzî însanekî Müslüman bike ne kelimekî İslamî ya cümlekî İslamî ya jî rihet here camiya ya jî rihet li camiya bigere ya jî rihet li bajara bigere bi şev ya bi ro ya jî here ser erdê xwe ya jî li vê derê eger lübsekî İslamî lêbûna ya seqalî wî ya şalwarî wî ya kumikî wî ya tizbiya wî not û neh ya jî pîrekayî çarşeb bûna ser vê erdê hayateka wisa nemabû ji kesî neşt bûn her kes jî teslîmî wa bû di nava tamamî va tifaq û teşqela de va belaya de va musîbeta de elhamdülillah ê weka Salih abê û tamamî hevalî wî û vê cemaeta hanêkayî bi rûkî rûspîtî em hatine cîkî faz zaman lê ket piştî ku ev örgût bi dest kete erdê mecbûrî ji îca ew reviya îca vê neqlê devletê o yandaşê wa o xaînê weka wa
كيس كادن المعاني أمي جا في نقلي قدرامه وصالح أبي بهفرة كتا حبسية من حبسات ديار بكر بيجا بهفرة مان دوي حبسية دجي امتحان بربو ديسا إنساني مير الحمد لله بالصبر بو بجسارت بو متوسيا صبري لهفت كير متقو برايم صبر بكن ويخوي تعالى في إشي هاني كايب قدينة إن شاء الله متهف درينة دروا وروجنة دهافرة ترورن ود سري في إشي دا ديسا صالح أبي إنسانة كي بصبر بود حبسي ده دائما جسارت دا متوا جي الحمد لله شفت قرت ما جي حست كير و زمان هات خوي تعالى هات رحمة امتفش حبسي دركتن نهايتي ده صالح أبي معلومة و أو نخوشيا هاني كاي قرت و دوينه خوشیه دجی تشتی کجمه هات وش تمامی دوسته ما هات ام سر سکینین اما قدر رب عالمه تقدیر هات 9 سال بری وفات کرد خوی تعالی وید جنت آخه